مكنجري وملورين روندكن شافان مبارين كلو خمان مكيشين جرق وسوتن تفدخينا ريوي دچوم قهونينا لمن ببورن أفشاشينا قومان من دا خزمت شيما جاردن ببورن جان غوريما ji destpêka ciwaniya wî ve hezkirina zimanê dayîkê ketiye di dilê wî de û gav bi gav xwe fêr kiriye û bi pêş ketiye. Nivîskar û helbestvan Ehmed Hüseyn ku bavê Faiz tê naskirin. Di sala 1961 de li gundê Kortepan yê bi ser bajarokê girkê legê ve li gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Bo mawê 23 salan fermanber bû di kompaniya petrolê ya Rmêlan de. Ez muxtar çûm merhela e'dadî mixwand beşê Fransî nasîbê me bû. Ez fêrî wa tîpê ecnebî bûm. Piştre min nebû nasîb me temam nekir xwendina xwe. Ez çûm şama wa de ketim wek hemû xort û hevalê xwe. Di nav remiyûlê min ser zimanê Kurdî çêbû. Yan netewam çêbû çi kitêbê Erebî bin ez bixwînim çê Kurdî bin. Ji wana bêhtir min hilbijart kitêbên Kurdî. Ji wan kitêba tê bîra min yek hebû di gotê çar leheng rehmetî Osman Sebrî çê kirbû. Yek biçûçik bû, teke biçûçik bû. Ma ew nat xwand rêya wê nara hêdî hêdî cemdost û hevala ez baş fêrî zimanê Kurdî bûm. Êdema ez vegera me gund jî rastî me gelek xulle û dewra me ji gundî û cîranî xwe re û hevalê xwe re me çêt kirin. Nivîskar Ehmed Hüseyn di ciwaniya xwe de tevlîkarê siyasî bûye û di sala 1981 de tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûye. Di 2012 de lêgel hejmarek dost û heval dibistanek ji bo fêrkirina zimanê Kurdî vekirin. Dibistanek Melvêdirê ava kir dibistana navê Kortepan. Li wê dibistanê şolên nehdeh mamosta bin û qutabiyê me jî maşallah gelek bûn rov roz zêde bûn. Yani belkî 300-400 qutabî xwendina seretayî jê derçûn. Ez wek rêveber bûm jê re heta 2014-15 weda nemulaem bû hat girtin. Taniha sê berhemên nivîskar û helbestvan Ehmed bavê Faiz hene. Ferhengok, dîwana rondikên winda û dîwana pêşmerga. Ferhengokek min çê kir. Pêk tê nêzîka 7000 gotin. Ew gotinê ku li dev me winda bûyî yê ku gotina Erebî teesîra xwe lê kirî. Wek nimûne ji te bêjim çilo em bêjin medrese, dibistan, qelem, meha, birra, camia ev hemû bi Erebî ne. Muqabilê wan min Kurdî danîne. û dê pirtûkê min ê dî hebûn helbestin yek cê rondikên winda 2016 de min çê kiriye û ya dî bi navê pêşmerga û 2020 de me çap kiriye. Bêhtirê van helbestê min hatine bi demê re bûyera re nexweşiya re wek nimûne ez bêjim bûyera Kerkûkê yan ya Serêkaniyê yan ya Efrînê yan ya Qamişlo ev bûyerên ku li ser miletê me tişê bûyî min helbest vî rengî me pêk anîne me çê kiriye. Bavê Faiz behsa rewşa ziman û wêjeya Kurdî di serdema rejêmê û piştî şoreşa Sûriyê dike û dibêje ku gihişta asteke baş lê careke din bi şûn de vedgera. طبعا hemû tiş dizî bû. Mesela wêjeya Kurdî çi zimanê Kurdî bê edeba Kurdî hemû tiş dizî bû. Ez wek yek jê min zimanê Kurdî û heger pirtûkê Kurdî me dihewandin me diveşartin me dikirine deh qula de ji ber rejêmê. Heta me hov pirtûkek dixwand bi şev li ber rehnikê me hoj dost û hevalina xwe re şirofet kir. Em hov gelekî jê re dosta lê piştî şoreşê heşqeke xweşik çêbû cem xelkê. نخاسم زمانê Kurdî û wêjeya Kurdî jî. Yani dafeekî gelekî xwert çêbû keç û xortê me û dan emrê me jî hemû jî pêvir dibezîn. Dev wêjeya Kurdî ve edeba Kurdî ve zimanê Kurdî ve dibezî ji bo xatirê weke gotî rehnikek dîtin. Enû ev rehnikanê li ela we esa bigihîne mearibê xwe bigihîne mexseda xwe. Lê mixabin sal bi sal şûn de divegerê, şûn de divegerê.
رغم قلق اتحادات يكيتي تشيبون ينفيسكاران يك جوانا يكيتي نفيسكاري ما يا نفيسكا كردستان سوريا ام بهيفينا خدمت كريه وخدمت بكيجي جاردن او يكيتي كوتشيبون بزحفي قلق جوانا هالرفينجي تخدمت نكرن نتيجة وقت بيجي دافع الجم خلكي سستبو ابني رينا من طبعا